Hebûn destana hayîna dilgeş. Bi germbûnê her nivîskarên perwer dixwazim li ser te binivîsim. Evîna te neqşeya birîna giran e, di jiyanê de derbas dibe. Di ziqaqên wateyan de niviştê gotinin bi bandor xelatî te dikim. Seyrana herî demdirêj bi lêv dikim. Dema ku ez ser jinekê ji min re bû ew navenda berz, li dûr wê hemû xewnên min in destpêkê û dawî dizivirîn. Jina welêt, bîr û nirxên sirûştî. Ew legena lihevhatî tê de nakokî bi aramî dijîn. Hemû êşên jiyanê û hêviyên wê dirazin. Mîna xwe paş awirên balkêş veşartiye. Ji min re pesnê jiyanê didin. Tevî çiqas tê de êş jî hebe, bi dawî em ê bi mirinekî werin xelatkirin bê ku ji vîn û mezinahiya me şerm bike. Ew viyana ku me pê rikberiyê hember wêranbûnê kiriye. Bi hemû şêwe û pêveçûnên wê ez jî binî nawestim. Dema ez behsa evîna te dikim, giyanê ku min hembêz kirî bi her bêvilbilindî. Min kire bihuştên nalîn û hêviyê, ê ku ji dev şiştêwirê min bernade. Ji ber ku di nav her nepeniyên zaroktiyê û kenên navnîşanên çirûska diyar dikim. Nivîs jî derbirîneke ser qirecira kûr ji pirsên me yên avis re. Dikevin bîrê me û di me de digerin. Di her cîhanên nalîna spî bi nermî me şêwe dikin. Ji bo me li ser tabloya xewndar û hevhatî de neqşe bikin. Bi her jiyankirinê me yê bedewbûna sirûştê temam dike, dema dixemile bi rengên gulên nû vebûyî, ew peyv ji bêdengiyê di asta mestbûnê hez dike. Bi gavekê hezarên peyvan ji zikê xwe derdixîne. Ji zîndanên kûr a tozgirtî rizgar dike û ji wir ve evîn bi şewqê rehniyê xwe ji nû ve dixemilîne û piştî bêdengiyeke sersar derdikeve. Zendê xwe ji xewnên me re vedike dema bedewbûnê dimeyzîne, bi çavekî xewî xemgîn dibe dema şahî dibîne paşguhkirî. Û di vê gavê de ez bi her çaxekî hestbûyî mijûl dibim. Ji sertbûna tal û gêj dilsar dibim. Ma tirşiya dêmê bi kenekî girs pêşwaz dikim û di talîzokê mezin de pêxwas digerim. Mîna xewndarekî dimeşim, bêhêviyê diçirînim. Bêhêviyê diçirînim û di bîrêkirinê de her kovanekî bêhiş li ser kevirekî digurînim. Bîrîkirina xwe ji te re hildigirim ta dawiya jiyan û cîhanê. Ez derbasbûyî me mîna sihan tenaziya xwe ji sêwir û nîgaşê re diyar dikim û ji dawiya xwe re hestekî dirust ava dikim. Ji ber rastî dijîtiya leylanê dibe, gava evîna pîroz dinirxîne. Ew leylana ew leylan mîna mirinê tiştekî berçav e. Goştekî xav e, li benda dîtina êgir e, ji te re dinivîsim. Hewesdarê evînê me mîna ramanê, her du jî serxweşî me dikin. Henaseyê me lêvekar in bi heman şêweyê ku bi bedewbûnê re bizewicin, ji ber em doza xelasiyê dikin. Di rûyê demê de tîpa xwe di cîgehê giyanê de neqşe dikim. Xwe di leylana te de vedişêrim. Dibim tîrêjekî gêj, bi avên helwestên nermok têm şuştin û di her kêlîkê de xwe di buxçeyên tenikbûnê digerînim. Ziman dikim ezmûnê ji bo ku bibînim heta kîjan radeyê dikare henaseyan fehm bike. Cîhanekî ji stranan xwe bi min de binyad dike. Di vê kêlîkê ê xwe veşartiye di me de û di ziqaqên wateyan de parsê dike. Xwe bi aramiyê jî. Dipêçe. Bi rehjenên me re dibe yek ta bigihe dawiya rê û bi vê re bibe dostekî dirust. Demê reben bi te re paşguh dikim, bi kenên te yên sibehî hespên peyvên xwe yên bêbas difirînim. Ji min re ne xema ji xwehdanê, ji gewdeyê felekê derketî, bi her şînbûnê di bihuştên singê te de xwe dişûm. Ta ku ez mîna jîndarekî rehnîkirî derkevim. Rengên xwe dirêjî qadên ezmên dike, temenê şêwe dikim mîna bahilkêşanekî ji binefşê û henaseberdanekî ji çemên çiyayan dinivîsim. Ta ez hêjayî ramanbûnê bim, hember bejnê çiyayekî bilind dixwazim rengê zaroktiya te li ber newal û kentalan bibînim, berve min ew bayê tenik tê xwe bi elesê ve girê dide, astên rehjenê gav bi gav jiyan dike, xemên bilûrê diparêze, bisqa winda ji devê talanbûnê dûr dixe û wî radestî aramiya bi guman dike, bi awayekî cuda hêsa nivîsê jê dibe, sirûda avê ji buharê re dibêje, şîne ew we şîne ew pêl. Şîne ew pêl dema di hundirê min de tê sûtandin, gêj dimeşe gavê te yî westiyayî li ser her deştekî sexte ji deştên welatê min e dagirtî birîn sirûd dike, ew cîhana dagirtî êş dişibihe min dema ji boriyên hêsran mîna Deqên avî derbas dibe, xema efsanî ji xwe re dibe.